Binêrin hûn dîmenekî li pişt min dibînin ez ê piştre ji we re bêjim ev dîmen çi ye ez ê ji we re behsa tiştekî cuda bikim vê carê gelekî balkêş e temaşevanên hêja. Navê El Arabiyê ji ser Sûrê radibe. Ji bo rakirina navê El Arabiyê li ser Sûrê gava yekemîn hatiye avêtin. Gavê din jî li pey tên. Gava yekemîn çi ye? Ev e. Çima ji ber ku Sûriyê behs dikim Sûrî ne tenê welatê Ereban e ku navê bibe Cumhuriyê El Arabiyê Sûrî yan jî Komara El Arabiya Sûrî, Erebiya Sûrî. Sûrî ne tenê welatê Ereban e. Sûrî welatê Kurdan e, welatê pêkhateyên din e jî. Binêrin, Serokê Sûriyê Ehmed Şera li Şamê li gel hejmarek zarokên qurbaniyan civiya, xelat li ser wan belav kirin. Tiştê balkêş ev e. Li ser wan xelatan Komara Erebî ya Sûrî nehatiye nivîsandin. Tenê Komara Sûrî heye. Yekemîn car e piştî bêhtirî 60 salî navê El Erebiyê em nabînin. Komara Sûrî, Riaset El Cumhuriye Sûriye yanî Seroketiya Komarî ya Sûrî. Dîmen ji derdora 5 deqeyan pêk tê, tê de çend tiştên balkêşî hene hûn dibînin. Dema ku Şera û hevjîna xwe derbasî odeyê dibin, serokê Sûrê Şera kursiyê ji xanima xwe re hazir dike, xanima wî jî li ser wê kursiyê rûdine. Lê ev e hûn dibînin. Tiştekî sosyal medyayê de jî vê dîmenê gelekî deng da. Tiştekî ciwan e bi rastî mirov vê jî bêje yanî. Tiştekî ciwan e, xweş e. Lê tiştê din hevjîna Ehmed Şera dema ku dixwaze dest bide kur lawikên wê derê destê xwe nade wan tenê silavê li wan dide lê destê xwe dide zarokên keç yên li wê derê hazir bûne hûn dibînin. Belê ev ew dîmen bûn ku min xwest bala we bikişînim ser. Bi dehan barhilgirên yanî erebeyên barhilgirên yanî kamyonên ku ereb tê de ne baş e ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Hûn dibînin. Ev ereb in. Ev ê ha yanî erebên hawîrde ne ku çûbûn li ereb li Efrînê bi cî bûbûn. Îro 23 mijdara 2025 an e 39 otomobîl, kamyon in, traktor in, tiştên din in, erebe ne. Ereban ji Efrînê bar kirine, tiştê xwe lê bar kirine û ji Efrînê derdikevin, diçine cihê xwe, berê xwe didine ku derê, diçine Şamê. Piştî hilweşandina rejîma Esed êdî ev bi dehên hezaran malbatên Erebên hawîrde ji Efrînê û navçeyên derdora Efrînê ji nahiyeyên Efrînê derdikevin û diçine vedigerine cihên xwe. Yani ev cihên kesê ku hûn dibînin li van kamyonan siwar bûne berê di malên Kurdan de bûn li Efrînê lê niha êdî ji wir derdikevin tiştekî baş e bi rastî. Min jî ji roja yekê de yanî piştî ku 2018 de Erî Efrîn hate dagîrkirin daxwaza min banga min a ji vê derê ew bû ku Kurdên me vegirine cihên xwe rojek wê were ew Erebên ku di malên we de ne wê derkevin û biçine cihê xwe yek ji wan dîmenan e derdikevin û diçine cihên xwe. Malên Efrîniyan Malên Efrînê ji Efrînê re dimîne. Li Efrînê her dimînim. Tevî hemû zehmetî û encamên şerên giran, tevî erdheja ku çêbûye, rewşa ne baş li wê derê, xelkê nahiya Cindirêsê li benda alîkariyê namînin, mil didine milê hev û bi hev re dibine alîkar. Xelkê gundên Gewrika û gundê Feqîran in li ser hesabê xwe. Riya sereke ya gundên xwe nûjen dikin, çê dikin. Yanî li benda kesekî namînin ku biçin ji wan re riyên gundên wan çêkin, ew bi xwe çê dikin. Destê we sax be û li dîmena jî temaşe bikin. Niştecihên gundên Gewrika û Feqîra ên navçeya Cindirêsê ya Efrînê Rêya serekî ya gundên xwe nûjen dikin. Ev destpêşxerî ji aliyê xelkê herdu gundan ve dîmenekî hevkariya civakî nîşan dide da ku astengiyan di çûn û hatin û karên xwe yên çandiniyê de nebînin. Mubadere. Ne ê min tenê ê şebabê gewriko giştiko ê mixtêre jî û ê şebabo ê mezin û çûçiko giştiko ye. Vo rêko çend salin honokî bîye. No mubaderek besît şebabo îxtîra kir û her yekî konî îmkanê gi çi pere dan î heye bi cihdî korî xwe. Em vî korî dikin belkim sibe de hikûmet jî li me bin rê gi misaedekê ji me re bike gi ji me re ji vê çêtir çêkê vê rêkê. Sê kîlometre teqrîben sê kîlometre. Ev destpêşxerî di demekê de dibe xelkê deverê li bendê ne, hikûmeta xwecihî bi rêya xizmetguzariyan rewşa wan baş bike. Her wiha hawara xwe digihînin xelkê xwe li diaspora, wan ji bîr nekin. Ya hele ya hele. Selam. Şavê gundî me çûçek mezin hiro mubaderef kirin rêkê me kurt pir bûn. Kurtê me kurtê rêkê tije kirin ji mefrexî gundo heta enderiyê heta rêkê cindirêsê bi çîmento û nihatê taban. Û kesî bînin xwe xwe me pere kom kirin ji gund ji şebo bo ji nosî aliyot û dero direktorê xwe ne mokînê xwe ne wekî din id xêrxoz û em pê robûn me teqrîben xelis dikir û hona yanî mubaderek zetî yanî. Li gor çavdêrên xwecihî Piştî şerê navxwe yê Sûriyê û erdheja şeşê Sibata 2023an, her 33 gundên navçeya Cindirêsê ya Efrînê ku wek depoya berhemê zeytûnan tên naskirin, zerarên zêde mezin dîtine. Kobûbûn Astengî li pêş sektora çandiniyê û tevgera aborî. Lewra piştî ketina rejîma Esed û hatina desthilata nû, destpêşxeriyên xizmetguzarî yên xwecihî dest pê kirine. Loloxan, Rûdaw. Li gundewarê Idlibê bi hatina zivistanê re rewşa koçberan li kampa Ensar gelekî zehmet bûye. Nêzîkî 300 malbat di bin çadirên kevin û peritî qetiyayî de dijîn. Koçber nikarine vegerine malên xwe ji ber ku xaniyên wan di dema şer de wêran bûne. Sewsen Hesen jineke koçber e, rewşa jiyana xwe weke karesatekê bi nav dike. Dibêje di konên bê serban de yanî konên wan serî qetiyayî ne, serî vekirî ne, di wan konan de dijîn. Dema ku baran dibare kon tijî av dibe. Li gorî koçberan piştî hatina desthilatdariya nû alîkarî û piştgiriyên Saziyên navdewletî bi temamî ser wan hatine qutkirin. Abdulezîz Mistefa jî koçberekî din e. Dibêje ji dema ketina rejîma Esed ve kamp hatine jibîrkirin, alîkarî nagihê wan. Li gorî amarên fermî yên ku hatine belavkirin, Bêhtirî 320,000 xelk yanî mal wêran bûne, malên Sûriyan. UN dibêje nêzîkî 7 milyon kes li Sûriyê koçber in. Jiyaneke di nava zibil û bermahiyan de, di bin çadirên ji hevketî de. Ev rewşa koçberin li gundewarê Idlibê ye. Ev kampa Ensar e. Jineke koçber rewşê bi karesat bi nav dike. Yani beytna yani ğiriften bes eşo me. Mala me ji du odeyan pêk tê. Bê serban, pencere û derî ye. Tenê kon e. Mişkan em xwarine. Êzing nînin. Dema baran dibare, kon bi avê tijî dibe. Derdora 300 malbat li vê kampê dimînin. Ji ber wêraniya malên wan, ew nikarin li cihên xwe yên resen vegerin. Rewşa wan bi hatina zivistanê zehmettir dibe. Koçberin li vê derê dibêjin, bi hatina desthilata nû piştevanî li ser wan hate qutkirin. قبل اول دعم كان ماشي حاله يعني يوزعوا ما Beriya niha piştgirî dihat lê ji dema rizgarkirinê ve heta niha ew piştgirî bi temamî hatiye birîn. Kamp hatin jibîrkirin mîna ku nînin. Hêviya me li Xwedê, ji ber ku ne alîkarî û ne jî hawarçûn digihêje me. Serma li vir gelek dijwar e. اولا نحن هون عندنا 300 عيله عندنا 300 عيله هلا ثابته. Li vir 300 malbat hene. Yek ji sedemên ku naçin ew e ku xaniyên wan nînin. Xaniyên wan wêran bûne. Heft zarokên min hene û her malbatek ji çar an pênc kesan pêk tê. Her wiha nanê ku ji me re dihat hate birîn. Komkirina zibil jî rawestiyaye. Kirîna bermîleke av bi 20 lîreyên Tirkî ye. Rewş gelekî xirab e û bi hatina zivistanê re zehmetî zêdetir dibin. Ne mazot, ne êzing û ne jî komir heye. Tiştekî me nîne. Li gor amarên fermî yên Sûriyê zêdeyî 203,000 xanî li Sûriyê bi sedema şer wêran bûne. Neteweyên Yekbûyî jî dibêjê ji ber jêrxaneya wêran û hebûna mînan koçber nikarin li malên xwe vegerin. Lewma jî hê di nava Sûriyê de derdora heft milyon kes koçber in. Nûşîn Hemê, Rûdaw.